Piştî ragihandina serkirdeyê TEV-DEM'ê Aldar Xelîl derbarî amadebûna çekdarên wan di beşdarî di şerê rêzgarkirina Idlibê wekû wî nav lê kir, niha jî serkirdeyê giştî yê Lîwaya El Şîmal El Dîmoqratî Ebû Umer El Idlibî ji ajanseke ragihandinê re ya bi ser PYD'ê ve dibêje ku lîwaya wan ya ku yek ji grûpên çekdar e yên HSD anko Hêzên Sûriya Dîmoqratîk yên bi ser PYD'ê ve ku ew kar li ser rêzgarkirina Idlibê dikin. Ebû Umer El Idlibî bang li welatiyên Idlibê kir û got ku Idlib beşek ji Sûriyê ye û wan peyman daye ku wê ji terorê rêzgar bikin, her wiha ji dagîrkeriya Tirkiyê azad bikin li gor derbirîna wî ku divê bawerî bi aliyê Tirkiyê nebe ji ber ku Tirkiye hewl dide birjewendî û projeyên xwe li deverê li ser xwîna Sûriyan pêk bîne. Aldar Xelîl serkirdeyê TEV-DEM'ê beriya çend rojan ji kanala Rûsya El Yewm re ragihandibû ku çekdarên PYD'ê di amadebaşiyê de ne ji bo lîstina roleke giring di rêzgarkirina Bakurê Sûriyê eger ew gihiştin tirêkeftinê. Xelîl herwiha eşkere kiribû ku ew amade ne bi her hêzekê alîkariyê bikin bê ku tu hêzê destnîşan bike. Beriya wê yekê jî bi çend rojan, Xelîl gotarek derbarî pêwîstiya azadkirina deverê Bakurê Sûriyê belav kiribû û tê de diyar kiribû ku parêzgeha Idlib dagîrkiriye ji aliyê grûpên terorîst û erke li ser milê wan wekû Sûriyan ku ew dagîrkeran ji xaka Sûriyê derxînin. Xelîl di gotara xwe de gotibû ku ew nabînin ku ew dûr in ku ew beşek bi bandor bin di şerê Idlibê de ji ber ku armanca wan ew e têkbirina terorê li wê deverê. Çekdarên PYD'ê piraniya bajar û bajarokên Bakurê Sûriyê bi xwîna ciwanên Kurd kontrol kir ku bi hezaran ciwanên Kurd kirin qurbaniyên siyaseta xwe ya tekane, bi taybet bajarê Minbic ku bi sedan ciwanên Kurd di kontrolkirina wê de kire qurbanî, piştre xwe ji bajar vekişand. Siyaseta PYD'ê ya tekane ku hêla ye ne heval û ne dost jê re hebe, riyek şaş li xwe girtiye ku li cihê ku berê xwe bide bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê û azad bike ji destê çekdarên opozisyonê behsa beşdariyê di kontrolkirina parêzgeha Idlibê dike. Ev gotinên Xelîl tên di demekê de ku PYD û rejîma Sûriyê di danûstandinan de ne ji bo radestkirina bajarên Kurdî ji bo rejîma Sûriyê û PYD'ê destbirakirina al û wêneyên xwe ji kolanên bajarên Kurd re kiriye û behsa vegera rejîma Esed ji bo bajarên Kurdî tê kirin. Niha jî Idlib mîna penagehekê ye ji çekdarên opozisyona Sûrî re û êrîş li ser wê deverê di birjewendiya rejîma Esed de ye û eşkerekirineke ji rêkeftinên di navbera PYD û rejîmê de.